Niha jî ze berê xwe bidime cem birêz Loran Elî kurê Xwedê ji Razî Ehmed Birro. Birêz Loran dembaş eger te behsa xebat û jiyana bavê xwe bike di nava rêzên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye de. Belê spas ji bo vê derfetê ku em qala xebata nemir Bavê Salar Ehmed Biro endamê Polîtbîroya Siyasî ya Partî Demokratîk Kurdistan li Sûriye. Wek hûn zanin û birêz Bavê Salar ji sala 1972 da de tevlî xebatê bû û karê xwe berdewam kir di partiya xwe de û li ser nehcê xwe ma heta roja ku koça dawî kir di sala 2010 de. Ew di nav partî de kar dikir ji di merahleyê tevî derbas bû heta ku gihaşt bû mekteba siyasî. Ew bi xwe li mentiqa a Dirbêsiyê li gundewarê Dirbêsiyê xebata xwe dikir û jiyana xwe dikir. Wek hûn zanin rejîma Sûrî çiqas tadayî digihand kesê ew bo nêzîkî partiya bana nêzîkî nêzîkî mafê xwe bana nêzîkî bi taybet jî nêzîkî nehcê Berzanî nemir bana ewana bêtir digirtin mudayeqet kirin nedihiştin bi ti karî rabin timî jî Gelek gelek xetê sor li bin navê wan bûn, nikarîbûn tiştek bikirana weke adetî. Rehmetî bi xwe ti ti texsîrî nedixist tu karî ji ji bo pêşketina partiya xwe di mentiqê de jî û ji xêr menatiq jî tevî li ser seranserî Sûrî. Karê xwe yê îctîmaî jî baş radibû, ewî tevî wî ew kar jî dixist xizmeta a partiya xwe de. Ti texsîrî nedixist ti carî, heta di mutemerat, nedewat, konferansat timî ev gund yanî cîkî kî de tengayî hebaya berê xwe danî. Ji ber ku tevî gund jî Endamê partî bû û heta niha jî. Baş e birêz Loran, bavê te ji aliyê rejîmê ve çawa astengî jê re dihatine kirin û çend car hatiye girtin? Ew bi xwe nehat girtin bes ji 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 karê xwe yê wezîfî mehrûm bûbû. Ji xwe nema karîbû di fetra a ca ew bi xwe wî xwendibû jî heya şehada hiqûq pê re bû nikarîbû karê xwe kiribaya. Girtin nehat girtin bes ew jî wê çaxê tedî ew ew çilo bû bi zora a a a a pera û a tiştê wilo bi îtîbar ew hikûmeta Sûrî ev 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 karana lê hebûn timî bi wê zorê xwe xelas dikir yanî. Ji perê xwe yê şexsî yanî xwe xelas dikir bes tu carî tişkî yanî heta qediman ser keza kar şixul ew qebûl nedibû ew qebûl nedibû. Baş e, gelek spas ji bo birêz Loran Elî, kurê Xwedêjirazî Ehmed Birro Bavê Salar, endamê Pirtberiya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye ku di gel min bû. Gelek spas.